Navê min Mordem Seyhan, ez jî endamekî yê Tevgera Ciwanên Mexmûr im. Em îro weke Saziya Ciwanan, weke Saziya Ciwanan Wargeha Mexmûrê îro hatine serdana Navenda Hêvî. Wek hûn jî dibînin li vê derê navendek ya me heye, navenda zarokên Down û Otîst ku jê re wek nav me nav daniye ser navenda hêvî. Li vê derê tê zanîn zarokên ku pêwîstiya wan bi perwerdekirinê, bi perwerdeyek taybet heye, pêwîstiya wan bi eleqedariyek taybet heye. Zarokên wisa li vê derê yên ku otîst in yan jî nexweşiya wan ya Down sendrom heye li vê derê tên hem tên perwerdekirin û eleqedariyek ji bo wan tên meşandin. Em jî weke endamên saziya ciwanan wek endamekî yê vê derê û weke sazî hatine vê derê ji bo ku hem bikarîn ji bo va zaroka bikarîn moralekê çêbikin, bikarîn keyfxweşiyekê bidîn wan. Ji ber ku tê zanîn zarokên ku her zêde hewcedariya wan bi eleqeyekê heye, bi alîkariyekê heye û bi taybetî jî var rewşa de pêwîstiya wan bi moralekê heye, ev zarokên wisa ne. Ji ber vê sedemê di li her cihê ku zarokek wisa hebe bêguman li wê derê pêwîstiyek mezin ya hem ya eleqedarî hem jî ya moralê heye. Ji ber vê sedemê wek erkekî hem mirovane hem jî wek erkekî Karê civakî erkê hemû civakî ye rastiya xwe de ji bo ku bikarin eleqeyekê nîşava zaroka bidin û û pêwîst e ev kesên ev zarokên wisa nav civakê de neyên hiştina cihekê. Ji ber vê sedemê yek ji armanca me ew e ku em bikarîn hem ji derveyî eleqê bikarîn va zarokan perwerde bikin ku yanî eleqe piştgiriya wan bikin ku bikarin ji moralek bikarin jiyana jiyanekî bi hem bi perwerdeyê hem jî jiyanekî bi serkeftî derbas bikin. Spasiya saziya ciwanan dikin ku hatine moralekê ji bo van zarokan dane çêkirin. Rastî jî dema em temaşe dikin ji bilî perwerdê pêwîstiya van zarokan bi rehabîtekirinê heye, bi şadkirinê heye, bi ji xeynî perwerdê pêwîstî bi keyfxweşiyekî ya wan ya xwezayî heye. Yanî di nava civakê de bikaribin têkiliyekî xurt daynin di aliyê çandî de, hunerî de. Ser vê astê jî saziya ciwan hat, saziya ciwanan hatin moralek ji bo wan dan çêkirin. Em jî bi hatina wan gelek keyfxweş bûn. Ji bo me jî bû cihê keyfxweşiyê, cihê moralê. Dubare dubare spasiya wan dikîn. Tu hem gulî hem rihanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem derdî hem dermanî Hem hekîmî hem loqmanî Wêranesê.